Hin jin hene, bedewiya wan bûye çîrok. Ji sedan sal e tê gotin. Ev bedewî ne tenê ya bejn û balê ye, bedewiya hiş û xisletê ye jî. Hewes ji van jina yek e. Di herema me de bedewiya wê ya nav û deng e. Di heremê de pîvana bedewiyê ye hewes. Dema jinek bi bejn û balê, bi aqil û xisletê xwe bedew be jê re dibêjin ev ji cisnê hewesê ye. Ez ê ji we re behsa nebiyeke hewesê bikim. Behsa Fîdanê. Fîdan bedewiyê de ji pîrika xwe çûye. Ne tenê bedewa heft gundê eşîrê ye, bedewa hemû heremê ye. Bejn û bala Fîdanê selwî ye. Çavê wî qehweyî, biriyên wê kevanî ne. Difnê wê zirav û nazenîn, lêvên wê tênik in. Çena wê toptopik e. Gerdena wê ye qerqaş tijî xal û xet e. Ew û Emerîk dilketî hevduyê heft salan e. Emerîk ji Fîdanê kêmtir nîne, ew jî xortekî dest û pê ye, camêr e, eshabê mêra ye. Dilê her dika pir hevdu de ye. Emerîk jî xazgîniya dişîne ji Fîdanê re. Haja malbata hezkiriniya xort û keçikê heye. Ew jî şixulê xêrê erê dikin, didin hev. Hêj çend meh e ji hevdu re meriftayê danîne, di navbera her du malan de ji bo parçe erd pevçûnek dertê. Di pevçûnê de serê bavê Emerîkê tê şikestin. Xêrxwaz dikevin navçîtiyê dixwazin her du malbata li hev bînin. Lê mala bavê Emerîkê nayên rê. Tu ser bûka xwe de jî naçin nayê. Bûk dimîne di derya de. Ji bo vê yên herî zêde ber xwe dikevin Emerîk û Fîdan in. Lê destê wan de jî tu tişt nayê. Sal derbas dibe, rojekê xeberek tê bihîstin. Dibêjin mala bavê Emerîkê, Emerîk ji gundê jêrîn zewicandine. Hem jî ji xwîndarê mala bavê Fîdanê re. Fîdan ber xwe dikeve. Kerbana nexweşiya zerika reş dikeve. Roj bi roj dihelle Fîdan, ne bejn û bala Selwî dimîne, ne jî çav û biriyên belek. Bi esreke kûr tevî hemû gundiyan Emerîk jî pê dihese. Sela tê xwendin, dibêjin Fîdan miriye. Hê Fîdan neşuştine, nedane erdê sar, sela car din tê xwendin. Vê carê jî dibêjin Emerîkê xwe bi dar da kiriye. Ji wê rojê di goristana gund de du gor têne kolandin. Yek jora goristanê, yek jî jêra goristanê. Her du hezkirî heman rojê, heman goristanê ji hev dûr didin axa sar.